Li bajarê Qamişlo jî helbet hebûna Kristyanan gelkî diyar e û gelkî diyar e ku rêwrismên xwe bi şêweyên rêk û pêk li wir dikin. Niha Zana Umer peyamnêrê Dengê Amerîka ji Qamişlo ew bi me re em bizanîn ku ew cejna Krismisê çawa tê birêvebirin, bi taybet jî duhî êvariya Krismisê bû, îro roja Krismisê ye û Kristyanên wê derê gelkî gelkî girîngiyê bi vê rojê didin. Û gelkî şahî li Qamişlo diyar dibin li vê rojê. Kawe, bibûre, zana tu dikarî tişt me re bêjî? Belê dem baş. Ji xwe îro li du dêrên sereke li Qamişloyê Krîstiyanan bi rê û resmên olî li dar xistin li Kenîsa Qiyamê û Kenîsa din ya navenda bajarê Qamişloyê. Hejmareke pir mezin ya Krîstiyanên Bakurrojhilatê Sûriyê ew bi xwe li Qamişlo dimînin. Tevî ku hejmara wan piştî krîza Sûriyê daketî û hejmareke pir mezin ji wan derbider bûne lê hîn hejmara wan û hebûna wan di Qamişlo de diyar e. Hejmareke din li Tirbespiyê ez dixwazim balê bikişînim ser veya ew jî li çend gundên Krîstiyanan li Tirbespiyê ku do li nêzîkî yek ji wan topek ketibû li wir tirs hebû li aldin li aliyê Til Temirê jî top li nêzîkî bajêr dikevin û tevî wan jî Krîstiyanên Til Temirê û Tirbespiyê û Qamişlo her wiha bajarên din wek Hesekê ev roj pîroz kirin û rê û resmê xwe li dar xistin. Belê. Belê. Zana em dizanin Krîstiyanên Sûriya bi giştî jî û ên herêmên Kurdan Qamişlo min dîtine û li te got Tirbespiyê hebûna wan gelkî berçav e. Gelek ji wan derdikevin. Niha pêla derketina wan hatiye rawestandin. Yan jimarê wan hin kêm mane wekî em dibînin li Mûsilê li cihên diyên Iraqê bo nimûne? Ji xwe ev hebûna wan li gorî cî û deverê hatiye guhertin. Heger em bêjin li milê Til Temirê 80 sedî ji gundên herêma Til Temirê yên Krîstiyana bi taberî yê Asûriya vala bûne. Li Qamişlo hejmareke pir mezin ber bi welatên Ewropayê koçber bûne. Ew derketin hatiye rawestandin lê pêlên pir mezin di salên destpêkê aloziya Sûrî de derketine. Ji xwe derketineke pir mezin ya Krîstiyana li Tirbespiyê û li Dêrikê jî hebû. Ew jî derketin. Niha hejmareke hindik mayî lê hejmara herî mezin niha li Qamişlo û Hesekê hene. Belê. Zane yanî Krîstiyanên wê deverê pêkhatekî gelkî giring ê xelkê wê deverê ne û helbet beşdarî jiyana siyasî, jiyana civakî de heye û peywendiyên wan jî gelkî gelkî baş û nesibxwe li Qamişlo bûme çend sal e û li Tirbespiyê jî ez mame û min gelkî li cejnên wan ez bi xwe amade bûm amade bûme yanî peywendiyên wan gelkî gelkî baş bûne bi hev re. Lê min dixwest ez wêna bizanim yanî piştî van guherînkariya li Sûriya ew ji hebûna xwe ya yanî cihê xwe yê Nûneratiya xwe ya siyasî di di rêveberiya xweser de, di cihên dî de, ên xwecihî de, desthilatê de razî ne? Yan wekû hinek cihên dî yên Kristiyana ku dibêjin ku nûneratiya wan ne ne têra têra wan nake? Belê, ji xwe civaka Xiristiyanan bi tevahî li Bakur Rojhilatê Sûriyê dabeşkirî ne. Li ser sê beşan di milê siyasî de partiyên di nava rêveberiya xweser de û ew bi xwe piraniya Krîstiyanan e. Nûnertiya wan di nava rêveberiya xweser de bi du partiyên sereke ne. Beşek din ew li gel opozîsyonê bi riya partiyekê wê derê ne. Lê hejmareke din alîgirê rejêma Sûriyê ne, bi taybetî civaka olî di nav Krîstiyanan de alîgirê rejêma Sûriyê ne. Herdem nakokî derdikevin di navbera her sû beşa de wek ku nakokiyên siyasî di navbera her sî aliyên şerê navxwe li Sûrî heger em bi nav bikin opozîsyon, rêveberiya xweser û rejêma Sûriyê lê tevî wê par di Nîsanê de di cejna Akîdo ya sereke li gel Siryanan ew partiyên nakok dikarîbûn bi hev re yekîtiyekê xwe di desteyekê de ava bikin û hin nakokiyê xwe çareser kirine. Belê. Zana Omer Pemrê Dengê Amerîka li Qamişlo rastê xwe bi me rabû gelkî spas.